Hemî mirov li ser vî erdî bi şêweyekê cuda sehdkene bextê xwe. Hindek dibêjin bext nîne û hindek jî dibêjin jiyan hemî ya bextî ve girêdaye. Eger te divêt rastiya bextê hindek mirovan bizanî, divêt çîroka Frans Sêlakî bizanî. Ew mirovê ku dîrokê wek bexttirîn mirovê cîhanê navê wî tomar kirî. Sala 1963 ê bû. Frant êkem geştê dabû bi firokê. Li nav esmanî arîşek dergehê firokê de çêbû û Franş firokê kefte xwarê. Demekê de 19 geştiyarên dît nav firokê de giyanê xwe ji dest da. Franp mucîze kefte ser komeka kayê û bi saxî rizgar bû. Belê ev bi tenê destpêk bû. Piştî vê rîdanê Frant nav şemendefirekê de bû. Ji rêrewê xwe derdikevît û dikevîte di nav robarekê bestî girtî de. Hevde mirov xendiqîn. Belê Franp tenê bi destekê şikestî şiya xwe bigehînîte kenarî. Mirina hevalên wî li pêş çavên wî keşekê deroniyê giran bo wî dirust kir. Lê jiyanê diviya ew her yê berdewam bî. Zincîra bextê wî her berdewam bû. Ew ji wergeriyana pasekê rizgar bû ku tê de çar kesan giyanê xwe ji dest da. Paşan ji du teqînên turumbêlê û pêkdadanekê bi saxî derkeft. Wek bêjî mirinê yarî digel dikir. Di rodaneka dî de turumbêla wî ji çiyayekî kefte xwarê bo nav dolekê bi kîratiya 91 metran. Belê berî turumbêl peqît jê firî û xwe bi darekê vegir. Ew li ser wê darê rawestiya û temaşeyî peqîna turumbêla xwe dikir. Li vêrê pirsiyarek di mêşkê me de çêdibî. Erê firan yê bext bû ku rizgar dibû yan jî yê bêbext bû ku ev hemî karesate bi serî dihatin. Piştî heft caran ji mirinê rizgar bûy, li sala 2003 bextê wî vebû û 1 milyon dolar lotoriyê de bi dest ve înan. Firanî bi wî pareyî gizîrtek bi xwe kirî. Belê digot pare bextê rasteqîne nîne, belku bextê dirist aramiya dil û deronî ye.